Niha jî ez ê berê xwe bidime cem her du berbijêrên Kurd li welatê Elmanya û bi taybetî li bajarê Dîtmold. Eger gotina min rast be Dîtmold. Kak Mihemed Husên û Xanim Ezîze Husên ku her du xwişk û birayê hev in. Xanim Ezîze ez ê ji cem te dest pê bikim. Tu xwe bidê naskirin destpêkê de. Tirkîja bajarî ti ji ku derê ji Rojavayê Kurdistanê astê xwendina te li wê derê çi ye ti ji kengî ve gihiştî nava xaka Almanya? Ji destpêkê de silavên piştgirana. Gelek spas kerem ka. Navê min Îza Husên e, ez sala 1999 dayik bûme li gundê Maşoqê. Ez ya xwendinê heta sifê 11 ye. Ez sala 2015 gihiştim welatê Almanya û 2016 min mafê penaberî standiye û ez niha li bajarê Dêrsimê dimînim. Baş. Kak Mihemed, ez ê berê xwe bidime cem te jî. Xanim Ezîza min re bimêne. Eger tu jî xwe bidê naskirin destpêkê de. Belê kak Hinar, ez xêratina te û mêvanê qeneta ak TV tevahî dikim. Gelek spas, kerem ke. Ez şikra we dikim ku we ev firset da me ku em karin îro bi riya Ark TV em dengê xwe bigihînin miletê Kurd li bajarê Almanya. Navê Mihemed Husên e, mewalîdê min 1997 ez gundê Maşoqê dayik bûme. Ez sala 2015 ez li welatê Almanya me. Ez 2015 giham welatê Almanya û destpêkayê de ez dîsa xêratina te û mêvanê te tevahî dikim. Spas kak Mihemed. Xanim Ezîze bes ji min re behsa wê çendê bike. Heta ku berbijêrek xwe berbijêr bike ji bo hilbijartinên encûmenê Îndîmac ango bajêrvaniyê divê Çi muwasefatê de bin yanî çi kesek karê xwe bi hilbijêrê xwe bireşhênê em bêjin? Belê ev yekem car ku em wek Ravenda Kurdî li bajarê Elmanya ku em di van hilbijartina de bajirvanê bajarê Elmanya ku em beşdar dibin. Navê lîsta me Frühstücke Kommunikation Gruppe Numera yek a. Çi miletekî ku li Elmanya dimîne her wiha yê ku nasnama Elmanî pê hebe dikare xwe hilbijêre. Belê. Yanî bes ew e ku îqame pê re hebe. Belê. Baş. Baş e ti, tu Mihemed, hûn ku xwişk û birayê hev in we çawa xwe her tika pev re hûn rê bikevtin proja we ku hûn xwe hilbijêrin ji bo hilbijartinên bajêrvaniyê. Eger behsa vê jî ji min re bikî. Belê ev tişt hat ji me re gotin. Ev tişt zû dihe li bajarê Elmanya û wek em dibînin tiştekî hal û hê çênebûwa. Em vî tiştî hisan me got em dixwazin ji ber miletê xwe em xwe bidin xuyakirin û ku em êşa miletê xwe fikirê we bigihînin ragihînin gazgihên berpirsyar. Baş. Kak Mihemed ez ê dubare berê xwe bidime cem te. Tu weke berbijêrekî Kurd li welatê Dîtmold. Proja te ji pêşerojê re eger tu derketî, tu serketî di van hilbijartinan de, tê karibê çi ji Kurdan re bikê? Bi revenda Kurdî li wî bajarî bêguman. Destpêkê kak Zinar peyt ev nake ev ev kar me zehmedayet ser milê xwe xayeta me hedefê me ji vî karê pîroz ku em karibin rojekê em xizmeta miletê xwe bikin ku em karibin rojekê xizmeta miletê xwe bikin bi bi stayekî ferehî meselen zimanê kurdî meselen kultura seqafeta xwe meselen em winda nekin. Em gelek firsetê ke firsetê emel mesela em bidine pêşiya miletê xwe. Em gelek qewanînê almanî mesela em miletê xwe pê fêr bikin dekene nekene ti xeletiya de dixene qanûnê almanî weka almana bi xwe meselen fêr bibin. Û ya dî jî meselen gelek astengî hene meselen miletê kurd li welatê Almanya dikişênê. Em dikarin meselen bi riya meselen Vî karê ku em bikin em dikarin miletê Kurd ji gelek zehmetiya meselen em derxin. Ew zehmetî çi ne kak Muhammed ew zehmetiyê te dibêjî ku rastî de zehmetiya tê? Zehmetî ji wana kê meselen meselen luxet, ziman gelek miletê me yê Kurd ê ku penaber. Belê. Penaber bûyî û hatî welatê Almanya gelek jê fêrî zimanê Almanî nebûne. Vê riya meselen bi riya meclisê em em dikarin ke mireşê Kurd em dikarin bare alîkar bin. Ke terceme bê, ke çêkî dî bê, gelek ezayê me çêdibin, meselen salê me nînin, asan salê tirka em kirê dikin, em salê ereba kirê dikin, em em xwe hewceyê wan dikin, bes diqin em ezayê xwe, em munasebatê xwe em lê kar bênin. Baş. Gelek tiştê dî hene, belê. Belê kerem ke berdewam ba. Kerem ke Hejmar. Kerem ke berdewam ba. Û ya dî gelek firsetê emel hene, meselen Miletê me hê bi ser wa riya ve nebûwa. Em dikarin miletê xwe fêr kin, em bidine xuyakirin ku çilo karibê wa riya meselen pêk bênê, çilo wa riya bibînê, çilo karibê şolê xwe bimeşênê, çilo karibê îşê xwe pêk bênê. Belê. Baş e xanim Eyze, dubare birê xwe bidime cem te. Daxwaza te ji revenda kurdî yê ku li bajarê Dîtmold dimênê, Tu çi ji we dixwazî yanî bi çi rengî deng bidine te roja sêzdehê mehê, sêzdehê meha neh ku hilbijartin duê rojê de ne. Yanî xwesteka te ji we çi ye? Bi çi rengî deng bidine te, bi çi rengî niha çawa propagandeyê, dîayê ji te re çêbikin? Belê, li va hilbijartina de ez wek berbijêreke Li bajarê Dêtmoldê daxwaz dikim li her miletekî ku li vir dimînê roja sêzdehê meha niha 2020 roja ku vê rojê de herin ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin lîsta Flüchtlinge Kommunikation Gruppe numera yek ku em karibin piştîvaniya wa bikin dengê wa derdê wa bigihînin aliyên peywendarî li bajarê Dêtmoldê. Baş e, gelek spas ji bo kek Mihemed Husên, herwiha Ezîze Husên ku herdu jî berbijêr in li bajarê Dîtmold yê Elmanî weke serbixwe ango ku lîste behs kir xanima Ezîze. Gelek spas.